Belê, temaşevanên hêja û birêz, em dîsa niha bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Di bernama me ya berê de me behsa Brahîm pêxember kiribû ku ji sozê mezin bi baweriyê stand em li ser sekinîn. Îro jî di vê bernameyê de jî em ê bibînin ku bi baweriyê em jî dikarin bibine xwêparên wî sozê. Dîsa mêvanê me yê stûdyoyê mamosteyê me yê hêja birayê milazim bi me re ye. Em ê dîsa bi hev re îro jî em ê gelek tiştên qenc hîn bibin. Belê birayê milazim bi baweriyê em jî dikarin bibine xwêparên wî sozê. Ev ev serekê nivisê çi tîne bîra me? Pir kin û ez bixwînim. Xwedê êdî meremê xwe aşkere kir. Hingê. Wek 4000 sal pêş daha. İbrahim yani İbrahim berî me hebûn wek 4000 sal pêş da. Lê Xwedê hingê got bi te bi zireta te Suretê te yanî yekî. Wê dua dirozge hemû miletên dinyayê bibe. Li vir plana Xwedê heye. Hingê milet nîbû, tu milet nîbû ku para Xwedê bûya. Em dinin yek kes bû ku tevî Xwedê peymana wî hat girêdanê. Paşê ji wî milet ji nevî çirkê û çirçirkê bûne milet. Lê Xwedê heta ku İsrail hebe bona hemû mileta gotibû êdî. Ku miletê ew milet ji bin para min. Lê tiştek ecêbmayînê rast heye. Bawerî tiştek ecêbmayînê heger em lê binêrin. Bawerî dûrayê nanêre. Barî dirêjayê nanêre. Barî dikare deqekî de here 4000 sal pêş de û sozê hingê bibe xay. Xay. Ber Xwedê ne îdî tiştekî girîng e ew tişt çi çax hatiye gotinê. Hezar sal du du sê çar pênc mesele şeş yan du roj pêş de. Wek heve bawerî diçe cem du roja jî diçe cem hezara salan jî. Seriye ve gotina xwe de tê bihîstinê. Demek gava çawa bona İbrahim tê gotinê wî baweriya xwe Xwedê anî û ev yek wî ram rastî hate hesabê, wisa jî Bona me çawa soz hatibû dayînê Birahîm re. Belê. Niha bi destûra we dixwazim dîsa ji kitêba pîroz bixwînim. Nameya Pawlos ji Romayan re serê çar rêza ji çara heta dozda dixwazim bixwînim. Belê. Dibe awa heger yek karekî dike meaşê wî ji wî re çawa pêşkêş nayê dayîne? Lê çawa deyn? Lê heger yek kar neke lê baweriya xwe wî tîne kê nepakan bê sûc dike. Bi vê baweriyê ew rast hesab dibe. Dawid jî aha xweziya xwe li wî merivê tîne. Yê ku bê kirinan Xwedê wî rast hesab dike. Ew dibêje xwezî li wan, neheqiyan, neheqiyên kê hatine bexşandinê û gunehên wan hatine nixamtinê. Xwezî li wî merivê ku Xudan ji wî ra guneh hesab nake. Gelo eva xweziya li sinetbûyîyan tê dayînê yan ne sinetbûyîyan? Ma me pêşta got ku baweriya Birahîm ji wî re rastî hate hesabê. Gelo çi çax hate hesabê? Pey sinetbûnê re yan berî sinetbûnê? Ne ku pey sinetbûnê re, lê berî sinetbûnê. Û paşê ewî sinetî çawa nîşana rasthesabûnê stand bi wê baweriya xwe berî sinetiyê. Û aha Birahîm bû bavê hemû bawermendên ne sinetbûyî, ku ew jî rast bêne hesabê. Û usa jî bû bavê sinetbûyiyan. Ne tenê sinetbûyiyan lê bavê wan jî yên ku pêga wê baweriyê de diçin. Ya ku dilê Brahîmê bavê me de herî berî sinetî hebû. Niha çi dide kifşê? Gelek meriv ji Xwedê pêşkêşa distînin. Belê. Pêşkêş kiriyame dua di rozga distînin. Û Resûl dixwaze bêje vê ne ku dixwaze bêje wê dibêje. Ku ew pêşkêş dayîna Xwedê ne wek maş e. Çimkî maş çawa tê standinê? Heq yanî maş. Gava yek karekî dike, mesele ez hatime mala te min karek kiriye, te gotiye were erdê min bikole, hazir bike ez biçînim. Gava tu perê min didî, ew ne maş ew e pêşkêş e. Min kar kiriye tu roj xebata min didî. Maşê min ê wê wî karî didî. Ji bo wê yekê dibê Xwedê pêşkêş da ne ku maş da. Demek Xwedê dibê ewî baweriya xwe Xwedê anî Xwedê ew baweriya wî wî re rastî hesab kir. Ev pêşkêşekî mezin e zanî çawa rastî hate hesab kirinê. Ev eweke gotineke bi ça dibê ya dîwan kirinê ye. Mesele yek tê gunehkar kirinê. Du meriv, du kes têne gunehkar kirinê nava diziyê de. Dibine ber dîwanê. Hakim gerekî îzbat ke. Kî gunehkar e, kî ne gunehkar e. Îzbat ke yekî çawa diz, dîwana wî tê kirinê, lê yê din jî dihate gunehkarkirin, lê hakim îzbat kir ku ewî ew dizî nekiriye, rast hate hesabê. Demek İbrahim rast hate hesabê bona baweriya hindava Xwedê de. Isa ji dibe dibêje em jî gava ev qebûl dikin lê çawa te pêş de got em bi baweriyê dikarin tevî wî sozî bin. Çawa? Hinek belkî dibêjin na İbrahim tenê bavê me sinetkiriya ye. Kê hatiye sinetkirinê, kê ji wî dinê ketiye û ew sozê Xwedê ya me ye. Lê li vir Resûlê Xwedê dibê İbrahim him bavê nesnetkiriya ye yê bona Xwedê nasin nesnetkiriye him jî tê hesabê bavê sinetkiriyan. Çima? Dibê gava İbrahim rast hate hesabê sozê Xwedê sinet hingî nesnetkirî bû. Demek yê ku rêça yanî pêga wirgo pêga yan rêça baweriya İbrahim de diçe dibe lawê İbrahim. Ev soz Xwedê soz daye İbrahim û lawên wî re. Ji bo wê yekê Xwedê got vir şûnda navê te bê gotine İbrahim yanî bavê miletan. Bi bedenî ji wî nebûne. Lê aliyê baweriyê de ew yê pêş bû ku baweriya se mezin Xwedê anî. Ya du da ew dibe bavê sinetkiriya çimkî paşê dibe çawa nîşana rastiyê ew hate sinetkirinê wisa ji tê hesabê bavê sinetkiriya. Ne yê sinetkirî dikarin bêjin para tevî Nesnetkirî re bêjin para we tevî İbrahim tine. Ne jî yê nesnetkirî dikarin sinetkirî re bêjin para we tevî İbrahim tine çimkî hingê rast hate hesab çaxê hê nesnetkirî bû. Demek binê Xwedê şixulekî ça haştiyê çêkiriye ku her milet bikaribe tevî Xwedê xaywar be, xaypar be, mesel par tevî İbrahim bibaxşine. Tevî İbrahim xaywar û xaypar be. Tiştekî kin ez pirs bikim. Sinetbûyîn dihat maneya çi? Yanî weke peymanekî bû û piştî hatina Îsa Mesîh nesinetbûyî bi çi awayî dewam kir? Zanî çawa me dîsa programê min derbasbûyî de gotiye ku gelek tişt mîna siya Siya her siya İsa ew tiştên berê bûn. Mesela İshak ne? İbrahim bir ku serjêke me cara din nihêrî. Ew siya İsa bû. Heskî rast bû, merve zêndî bû. Ew sî bû. Siya İsa ku İsayê bibe qurban bona mervan. Yan em dinêrin Mûsa gelek qanûnê cure cure dan. Bi rastî ew qanûn hebû, meriva pêk danî, danî serî. Lê divê ev qanûn hemû siya peymana nû bû. Lê divê niha Xwedê ne ku sinetiya bedenê dinêre lê sinetiya dil dinêre. Ku ji dilê xwe tiştê xirab bibirin bavêjin ku we xirab neke, heram neke. Galatî 3, 6 neha de dibêje bona İbrahim aha nivîsare. İbrahim baweriya xwe Xwedê anî û ew yek wî re rastî hate hesabê. Belê. Awa hûn bizanbin yên ku bawer dikin ew in lawê İbrahim. Yê pêş de hê pêş de nivîsarê em ji nivîsara kitêba pîroz dabû kevşê ku Xwedê wê bi baweriyê hêtanos rast hesab bikirana û hê zû va mizgînî dabû İbrahim ku Bi te wê dua dirozge li her miletan bibe. Awa ewên ku bawer dikin dua dirozge li wan tê kirinê tevî Îbrahîmê bawermend. Lê rêza 16 22 de ji nivîsare awa ew soz Îbrahîm û zureta wî re hate dayînê Nivîsar nivîsar de nayê gotinê zureta zuretên te çawa bona gelekan lê bona yekî zuretê te û ew zuret Mesîh e. Lê nivîsar hemûyan lê nivîsar hemûyan bin hêsîtiya gune de da kifşê. Dide kifşê ku tiştên sozdayî bawermenda re bi bawerî bi baweriya ser navê Îsa Mesîh bê standinê, bê dayînê. Nabinê çi dibêje? Dîsa kifş dike ku divê bi baweriya ser navê Îsa Mesîh. Çawa? Hinek dibêjin hema bawer ki ez rast bêm hesabê. Lê bi ewa wê heye. Qazinca wê heye. Çi qazinc e? Xwedê ew qazinc daniye. Xwedê ew mezinayî daniye ku me re rehet tê hesabê lê li ser Xwedê giran rûnişt. Çawa? Em rast tên hesabê. Mesela dîwankirinê anî. Gava îzbat dikin rastê hesabê gava bêsûc dikin. Gava meriv bêsûc dibe rastê hesabê. Mesîh hemû gunehên me hildaye ser xwe. Êdî nizanî çi heger deynê me hebûye Mesîh dadaye êdî dîwan ji me wê deynî naxwaze. Em rast tên hesabê bêsûc tên hesabê êdî dîwan nabêje zanî çi te deyndarê milyon gunehî bû were cava wî gune wan gunehan bide. Lem dibin vaye Xayê deynê min dadaye. Şükür ji Xwedê re. Îdî em isa ne ku hema sed vik vala rastên hesabê lê bi kirina ew lawê İbrahîm ku dibê bona yekî got ne ku bona gelekan. Bi saya serê wî kirina wî em rast hatin hesabê. Demek vir çi dibêje? Ew in lawên İbrahîm yên ku Baweriya İbrahim di lê wan de heye. Ne ku yê bedenê, merivên ji bedenê bûne ji zureta Birahîm divê em zuretê Birahîm in. Lê Xwedê issa nabe, hesab nake. Karê Xwedê hê serê serî de îzbat kiribû. Hela binêrin çawa. Ne ku Pawlos şandiş divê ne ku yê ji bedenê bûne zuret tên hesabê lê yên bi baweriya İbrahîm in zuret tên hesabê. Yên bi ruh ne ku bi qalib. Hem ena ser hatiye binêrin. Du jinên İbrahîm hebin. Serayê Hacer. Belkî yek bêje kurê cariyê bû yê din lema nehat hesabê. Lê paşê Xwedê îsbat kir ne ew e manî. Ji İshaq ji jina helal ji jinekê. Ew ji du dê bûn her du bira. Xwedê yek hilbijart. Du bira ji du dê. Lê ji bavekî. Paşê ji dêkê bavekê du kur bûn. Aqûb û Birêwî Esav. Esav. Xwedê Aqûb hilbijart. Lê vir em ê çi bêjin? Axir cawan ne ji du dê bûn, ji dêkê bûn, ji bavekî. Dîsa dibe eva binê ji qerara Xwedê. Paşê hatin ji Aqûb jî Aqûb jî çar jin kir. Du carî du jin. Donzdeh kur bûn. Belê. Ew donzdeh jî hatin hesabê Ziretê İbrahîm. Lê hinek ji cariyê bibûn. Firq nîne, Xwedê qerar kiriye. Demek ji qerara Xwedê ye, ne ku ji navê merva ye. Ji carî be, ji nehelal be, nizam çi be. Demek ji lawê carî jî hatin hesabê ça İsraîlî ça helal. Bona Xwedê, bona İbrahim ça nevî çirkê. İbrahim helal ne ku Neviyê wî Esaw nehate hesabê. Nevî çirkê ji cariyê hatin hesabê. Ji bûka wî nehate hesabê ça zuret lê ji Ecê maye ji bo wê yekê dibê ji ji ruhanî ye ji sozê Xwedê ye ne ku bi qalib e. Belê temaşevanin hêja bimînin bi xweşî û di xweşiyê de bin.